Em xêrhatina hemû hevala dikin. Weke hûn jî zanin kombûna me li vê dirê ji ber çarî Nîsanê ye. Em ê semînerê li vê dirê bidin. Berî her tiştî em hevala hemû we dawayê deqîqê rêzgirtinê dikin. Şehîd ronahiya rêya me ne. Belê weke hûn dizanin em ketine sala 76ê de salê Rêbertî û tijî bibin. Weke tê zanîn Rêbertî jî li gundê Amara ji dayik bûye. Wata vê rojê jî weke civakê Êzidî ji me re gelekê girîng e jî wateyeke gelekê mezin e. Taybet jî weke jin weke jinên ciwan heke tiştêke niha em karibin li vê derê weke jin em karibin biaxivin em bibine mesûlê ser nefsa xwe em karibin bi heybeteke mezin em bipeyivin em ji xwe behwer bibin ev jî keda rêbertî ye ev jî bi saya rêbertî em karibin weke jin bipeyivin. Lazim weke jinên ciwan jî em jî deynê rêbertî em xwedî derbikevin jî em jî li fikrê rêbertî xwedî derkevin jî. Weke jin em îro hatine li vê dirê jî ji ber rojbûna Rêbertî em em dar biçînin, em gul biçînin. Ji ber Rêbertî gelekê ji xwezayê hez dike û tiştê heke gelekê heybeta wî û coşekî mezin daye avakirin jî îsal li nêv hemû civaka de taybet jî jin weke civaka Êzidî daye avakirin. Ji ber nameya Rêbertî ji civaka Êzidî re hatî. Ew hişt dehka heştî Adarê û Newroz bi coşekî gelekê mezin bê pîrozkirin li hemû dewleta de, li hemû cîhaj de û taybetî li nav civaka Êzidî jî de. Ve lazim em vî fikrî hîç bîtir bela bikin, hîç bîtir karibin li xelkê bidine naskirin jî de em li fikrê Rêbertî xwedî derbikevin jî. Em weke jinê ciwan îro hatine şehîdlikê em gula wan biçînin. Ji ber çarê Nîsanê rojbûna Serok Apo. Serok Apo dibêje tiştê min ji we bivê, dibêje tiştê xwezayî yanî ew kin. Em hatine şehîdlikê em gula biçînin û em çarê Nîsanê em li miletê xwe hemû we pîrozî dikin û em li Serok Apo pîrozî dikin. Belê îro em hatine şehîdlikê me gul li ser hevalê xwe yê şehîd me çandin bi minasiba a çarî Nîsanê û ez wek ciwaneke êzidî çarî Nîsanê ji vir hetanekî de bi hepsa Îmraliyê ez silavê xwe ji Rêbertiyê re dişînim û ez rojbûna wê pîrozî dikim û em wek ciwanên êzidî û him em wek gelê êzidî em rojbûna a serokatî lê pîrozî dikin. Bêjim îsal salî dî rê xweştir e em ê çarî Nîsanê em ê li serokatî pîrozî kin. Ji ber peyama a serokatî heke ji me re hatî coşeke geleke mezin ji miletê me Êzidî re çêkir û li çayê Şingalê jî de em çawa pîrozî dikin bi dara bi gula em pîrozî dikin. Û dubare jî ku ez dibêjim ez çarî Nîsanê li serokatî pîrozî dikim û ez hemû gela pîrozî dikim û taybetî jî civaka xwe Êzidî.